Heyama du rojan e tîmên agirvemirandinê ji Amêdiyê û Dêrelûkê bi harîkariya xelkê gundê Sergelê hewla vemirandina agirî ne ku ji encamê bordûmankirina balefirên Tirkiya bi aqarê gundê Sergelê û Sigêrê ketiye ku hezaran dûnemên erdî hatîne sotandin hezaran cûrên dar û baran jî ji nav çûyne digel wê yekê jî tirseka mezin li nav xelkê peyda bûye ku her car balefirên Tirkiya nêzî gundên wan bordûman dikin. Belê, duhî li demjimêr dehê spêdê şiloyê firokên Tirkiya ve heft caran gundê Sigêrê hata bombebaran kirin. Ku bûye eger agir bi aqarê gundê Sergelê û Sigêrê bikevît ku pêşin çendîn her weko yotwêne jî diyar çendîn dûnemên erdî hatine sodin ev dûneme jî yanî pîş û pewan û darê mazî û yanî kezan û hemî yanî ev dorûbare hemî yanî hate sotin û pîç kirin. We nûke de jî piştî duhî êvarî ku şiloyê xelkê gundî ve agir hatiye vemirandin careke dîtir her yanî temamî nehate kontrol kirin ji ber ku ji ber egerê tirsa careke dî bombebaran kirinê. Dîsa ji vê spêdê ve jî careke dî xelkê gundî yanî bijin hemî genc û we zarok û hemî ku piştê de bi şikdar bîne bo vemirandina vî agirî. Taban teyoro qesfî li menteqê kirî. Qesfî li menteqê kirî û agir resen hema piştî qesf lê hatiye kirin agir belav bî. Eve du roj e cemaetê îtfaiyê bi gund ve bi cîran ve teqrîben em ê pê ve û nisbet zerarê zerar ya eku bêjin rihî we wê dî nîne bes paya madî gelek e. Yek ji endamên tîmên agirvemirandinê ji Amêdiyê basê wê yekê diketin ku çend zerar bi jîngehê ketiye. Dihî êborî bere bûye. Tîmeka me yê hotî heta saet 7:30 8 şevê li bêrê bûn. Yê zibrî nebe cara ku dî spêdê 8:30 heta nehê em ê totîn û heta nûka û cemaetên me hêşta nûkê lin dikir silal. Pêşbînî dikin çend ogir bebûye çend dûnema edî? Ogir îhtîmalê tin heta nêzikî 50 dûnemê jî pitir yo bere bûye. Muxtarê gundê Sergelê ji data diyar kirin ku heyama du rojan e hemî hewlan didin da ku kontrolê li ser agirî bikin û hêvîxwazin ku şerê PKK û Tirkiya nebîte egerê wêrankirina gundên wan. Spêdê heta anike em mistemirê agî vemînîn guhezkê çîna bingelî bingelî çîna guhezkê heta av vê deqê ev av çûne me vê. Ev agira çawa bûye? Ev agira teyr Tirko vedê. Xwedê me pêtiviya li me hikmet me çêk biketin. Çi hikmet jî me çi naketin. Hikmet jî bê me jî desthilat nîn em neşên û came dê wisa bî ala dê wisa çi ket ala. Salane gundên sinûrên qeza Amîdiyê dikevine ber hêrişên balafirên Tirkiye û her sal hezaran dûnemên erdî dihêne sotandin û bi milyonan dînar zerar bi xelkê gundan dikevîtin û berdewam xelk jî dibîte qurbanî. Esam Abdurrahman, Badînan, gundê Sergelê.